Mamosteyên jin bi piştgiriya Rêveberiya Perwerdeya Netewî Parêzgeha Amedê ve pêşengeha binavê çalakiyên hefteya fêrbûna jiyanê li dar xist. Jin di vê pêşengehê de kedaxuyên ên desta, hunerên xwe ên taybet pêşkêşî welatiyan kirin. Nava salekî de me bataniyê çêkir, ser örtüye ranza çêkirme, çanteme çêkir, hem bi derî çêkir, hem bi tayê me çêkir, me tayê kağıtê çêkir pê. Tiş pir bû, me patik çêkir, çend heb mamoste min yetiştirmiş kir, wele berê zehmet dibînin. Ama paşî da wexta di elimin dibin çiqa basî te, çiqa xweşike em pozitif enerjî digirin. Ez cilam em çê dikin, em etega çêk dikin, em yöresel kıyafet çê dikin, öğrenci tên di elimin. İlk tên mesela seccade, kolluk, ayaklık çê dikin. Ondan sonra mesela çaket çê dikin, pantolon çê dikin, etek çê dikin, van yöresel kıyafet çê dikin. Zahmet ne? Beri hani tin da'alimin naf hatta kide da'alimin çedikin yani naf roşun xor çedikin gade xor çedikin merve xovan çedikin ama bir xoşe yani. Mamosteyên jin amaje pê dikin ku kelûpelên pêdiviyên ên malên xwe bi dest û çavên xwe bi sebir di nava salekî de amade kirine. Ji nexşan bigirin heta tûrik, gerdenî, fîstan, sifre, qenefçe, dantel, beroşên ji axê, zembîl û her wekî din. Her wiha ji alavên kevnar, giradên nûjen jî çêkirine û wê bikarbînin. Proje em zêdetir li ser tiştê kevn em werdigerînin tiştê nû. Tiştê nûjen em pirser nûjen yani armanca me em dibin mesela tiştê ku êdî hunda bûne ebim ji ber çavan kentine an jî tiştê ku sendoxê dayikê me da pîrê me da kevin bûne riziyane em piranî wan tiştan mesela em carna em ji serê çopê jî em dibînin bala me dikişîne em tînin em dişon em paqij dikin û em dibin gelo em vana wergerînê çi em ê çawa karbin ev jî pir bala gel dikişîne bala herkesî dikişîne ji xwe niha li Tirkiye projeyek wisa heye jêra dibin sıfır atık ve geri dönüşüm projesi ez jî li ser wan tişta dixebitim. Pêşengeha mamosteyên ên çar navçeyan jin destar, têşî, çerqa bendikê anî bûn. Laliyekê genim hêrandin, laliyekê sînî û tablo çêkirin. Her wiha xwarinên taybet ên Amedê jî hatin nîşandan. Pêşenge wê hefteyekê bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.